پۆلیتبیرۆیا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا پەدەکەسێ بە هەلکەفتا بیرانینا 630 سالڤەگەرا دامەزراندنا پەدەکەسێ وەک یەکەمین پارتیا سیاسی کوردی لە سووریا پەدەکەسێ داخویانیەک بەڵاف کرد و بەvê هەلکەفتê کاروخەباتە هەمî ئەندام و کادرên xwe pîroz kir. Di daxuyaniya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê de wiha hatiye. Di çardehê Hezêranê de bîranîna 630 salvegera ji dayîkbûna partiya wekû yekemîn rêxistina siyasî Kurdî lê Sûriyê sala 1957 bi navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku bi destpêşxeriya hejmarek ronakbîr û niştîmanperwerên Kurd û di pêşiya wan de Dr. Nureddîn Zaza û Osman Sebrî û hin xebatkarên din hate damezrandin. Di demeke Kurd de beşekî berfireh ji welatiyên Kurd digihandina xwe ku ew yek wateya tîbûna wan ji azadî û nasnameya netewî û hewlên ji bo bidestxistina mafên wan di rêya vê rêxistinê re bû û ji wê demê de heta niha li ser nav û rêbaza xwe ma ku ji dayîkbûna partî jî wek daxwaz û pêwîstiyeke gelê Kurd li Sûriyê. Bo rêxistineke siyasî armanc û daxwazên gelê me yê netewî û niştîmanî û viyana hevbeş di azadî de ji istemkariyê hat û tekezî li ser hebûna netewî ya resen ku ji vedenga şoreş û raperînên Kurdî li beşên din ji Kurdistanê bû û ji ber wê yekê cemawer bi berfirehî li Hawirdor kom bû û rewşenbîr û karker û xwendekar û cotkar tevlîrefên partî bûn û rejîma Sûriyê jî bi hemî kiryar û siyasetên hovane rûbirûbûna partî kir û dîvçûn û hemî şêweyên serkotkirinê li dijî partî bikar anîn û hejmarek damezrîner û serokê partiyê Dr. Nureddîn Zaza zindan kirin. Lê wan jî serê xwe neçemandin bi viyaneke bihêz rûbirûbûna wan kiryaran kirin ta ku bûne sembolek ji me re û ji her xebatkarekî Kurd re. Herwiha daxuyaniya pêdekesê de hatiye tevlî hemî astengiyan partî li ser rêya xebata xwe ya netewî niştîmanî û li ser rêbaza kurdayetiyê rêbaza barzaniyê Nimir di xebat û şanazî û canfîdayê de ma û bi piştevaniya cemawerê xwe yê niştîmanî û berdewam banga komkirina hêzên Kurdî û yekhelwêzkirin û yekrêziya Kurdî li gor nerîneke xebatgerî hevbeş kir û bejdarbûneke me ya berçav di vî warî de û hemî qonaxên xebatê de ku li ser tevger û doza Kurdî re derbas bûne û rûbirûbûna rewşên cudabûnê de heye. Herî dawî Encumena Niştîmanî ya Kurdî ku bûye destkeftineke giring ji gelê me re di alî siyasî, diplomatîk û rêxistinî ve herwiha diriya rêbaza wê ya zelal û zane re bi doza gelê Kurd û mafê netewîyê rewa re ku daxwaza prensîbin pêkvejiyana hevbeş li gel pêkhateyên bi hev re dijîn wek Ereb, Siryan, Asûrî, Ermen, Misilman û Mesîhî û Êzîdî û bi vê nerînî hat naskirin û berdewam daxwaza biryardana destûrî bi rasteya hebûna gelê Kurd lê Sûrî û dîtina çareseriyeke demokratîk û dadwerane ji doza xwe ya netewî re û li gor peyman û prensîbên navdewletî wek dozeke niştîmanî Sûrî kir. Herwiha kar li gel opozisyona Sûriyê dikin ku daxwaza parastina mafê siyasî ji hemî pêkhateyên Sûriyê re dike û em ê piştevaniya yekbûna wê ji bo gihîştinê ji çareyeke siyasî ji krîza Sûriyê re ji bo welatekî yekgirtî demokrat pir netew bikin. Têde destûr garantiya mafê sereke yê hemî pêkhateyan û vegera aram û nebsorê ji hemî derbederan re bo mal û milkên wan û cihên wan yê resen bi taybet li Efrîn, Serêkanî û Girêspî biparêze. Di dawiya daxuyaniya xwe de polîtbîroya pêdekesê got ku di vî warî de em silav û spasiya hemî endam û kadrên partî û bi taybet kadr û xebatkarên pêş wek Hecî Dihamê Mîro, Mamoste Kemal Ehmed Derwîş, Şêx Mosi Yusuf, Mamoste Mihemed Nezîr Mustafa û hemî kadrên ku viyana wan di Kongrê Yekbûnê de di Nîsana 2014 de gêşte hev dikin û peyman didin gelê xwe yê Kurd li Sûriyê wefadar li ser prensîbên partî û rêbaza netewî niştîmanî û parastina armancên gelê Kurd û mafê netewî yê rewa û piştevaniya xebatna gelê Kurd li beşên din yê Kurdistanê û armancên gelê Kurd û mafê netewî yê rewa bimînin.